Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro 19 meha cotmehê meha dehan e. Şemî ye dilbixwîndara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Du ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê di çemê Zêya Mezin de xeniqîn û termê wan ji aliyê berevaniya şaristaniya Hewlêrê ve hatine derxistin. Şerê çekdarên opozisyona Sûriyê li dijî hev li gundê Kefercenê li Efrînê her ku diçe mezintir dibe, jinek hatiye kuştin, gelek kes birîndar bûne, çekdarên Cebhe Şamiyê dixwazin wî gundî ji destê Emşatan derxînin. Enekesê destêwerdanê di hilbijartinên Parlemana Kurdistanê de nake û li dijî lîsteyekê jî piştgiriya lîsteyeke din jî nake. Navenda Ewropî ji bo lêkolînên Kurdî li Viyanna duyemîn dîdara Kurdî saz kir û tekezî li ser danûstandinên Kurdî-Kurdî kir û weke takerê ji bo yekkirina helwesta Kurdî bi nav kir. Berevaniya Şaristaniya Hewlêrê ragihand ku wan termê du ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê ji Çemê Zêya Mezin derxistine, her du jî koçber bûne li vê derê li Başûrê Kurdistanê. Li gorî daxuyaniya Şaristaniya Hewlêrê tîmekî wan saet derdora 2:20 deqe hatiye agahdarkirin ku li nava Çemê Zê, Zêya Mezin du ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê xeniqîne. Ew her du ciwan yek ji wan navê wî Refîq Edhem e, 17 salî bû, yê din jî Rêdan Abdulwehab ew jî 16 salî bûye. Li kampa Kewirgoskê diman. Berdevkê Şaristaniyê Hewlêrê dibêje tîmên wan ên melevaniyê Di nava saetekê de karibûn wan her du terman ji nava çemê Zêya Mezin derxînin. Artêşa Tirkiyê du çekdarên opozisyona Sûriyê yan jî artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê bi hev re Bi çekên giran gundê navçeya Şêrewa li Efrînê toparan kirin. Li gorî agahiyên taybet ên Rûdawê ku ji gundê Aqîbê hatine bidestxistin, di encama toparanê de tu ziyanên canî çênebûne lê mala welatiyê Kurd Azad Yusif hatiye rûxandin. Dîmenên mala ku hatiye toparankirin ev in hûn dibînin taybet ji Rûdawê re hatine şandin. Gundê Aqîbê yek ji heft gundên herêma Efrînê ye ku di bin destê hêzên Kurdî û hêzên hikûmeta Sûriyê de ye. Herêma Efrînê ji 366 gundan pêk tê, hemû di bin destê hêzên Tirkî û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê de ne, lê tenê ev heft gund di destê hêzên Kurdî de mane, ew jî li derdora her du bajarokên Şîenişîn Nubil û Zehran. Têm ser mijareke ku ev çend roj in di rojeva me de ye, Kefircenê ye, gundekî naskirî yê herêma Efrînê ye. Rewşa emnî li navçeya Kefircenê yan jî li gundê Kefircenê û derdora wê gelekî aloz bûye, gelekî zehmet bûye, xerab bûye. Sedema wê yekê jî ew e ku ev hefteyeke şer di navbera grûpên çekdar de, çekdarên opozisyona Sûriyê bi xwe bi xwe de berdewam dikin. Li aliyekî Emşat û Hemzat bi hev re hêzeke hevbeş ava kirine. Her du bûne yek şerê çekdarên Siqûrî Şemal û Cebhe Eşşamiyê dikin. Lê hemû jî çekdarên opozisyona Sûriyê ne. Yanî kîjan navî li kîjan grûpê bikî eynî tas eynî hemam e. Di encama wan şerên çekdarî de jinek hatiye kuştin û gelek welatiyên din birîndar bûne. Hema hema bêjin hemû xelkê Kefercenê ji ber wî şerê di navbera çekdaran bi xwe de koçber bûne. Rewşa ewlehî li navçeya Kefercenê ya ser bi gundewarê herêma Efrînê zehmet û aloz bûye. Sedema wê yekê jî ew e ku ji dema hefteyekê ve girjî û şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar de berdewam e. Li aliyekî çekdarên hêza hevbeş ku ji her du grûpên Emşat û Hemzat pêk tê. Li aliyê hember jî çekdarên Siqûr Şemal û Cebhe Şamiyê. Ev bûne sedema wê rewşa metirsîdar li ser welatiyên sivîl ji Kurdên Efrînê bi xwe û Erebên hawirdekirî ku li wê deverê hatine bicihkirin. Di dema agirbesteke Kurd de, tîmên berevaniya sivîl roja Pêncşemê hevdeyî Cotmeha 2024 an beşek ji xelkê wê deverê rizgar kirin û derxistin. قامت اليوم فرق الدفاع المدني بإخلاء عدد من المدنيين. Tîmên berevaniya sivîl îro hejmarek ji sivîlan ji navçeya Kefercenê li gundewarê Efrînê rizgar kirin. Bi sedema pêşhateyên li deverê, proseya rizgarkirina sivîlan berdewam e. Li gorî zanyariyên Tîma Berevaniya Sivîl, wan nêzîka 300 malbatî ji navçeyên Mirêmîn, Kefercenê û Qetmê li nahiya Şeran û çend kampên wê navçeyê rizgar kirine. Grûpa bi navê Hêza Hevbeş ku ji Emşat û Hemzat pêk hatiye, li gel grûpa çekdar ya bi navê Sultan Murad, her sî gundên Şêxurzê li nahiya Bilbilê kontrol kirine. Li hemberî wan jî çekdarên Siqûr Şemal rastî hin şikestinan hatine, lê ketine amadebaşiyeke çekdarî ya mezin de. Di encama wan rûbirûbûnên çekdarî de kuştî û birîndar ji her du aliyan hene û ji sivîlan jî jinek hatiye kuştin û zarokek birîndar bûye. Li nexweşxaneya Avrîn çekdarên birîndar hene. Mafnas û çalakvanê sivîl Brahîm Şêxo ji Tora Medyayê ya Rûdawê re ragihandiye ku ev pêşhate di demekê de ne ku Tirkiye daxwaz kiriye grûpa çekdar ya bi navê Lîwa Siqur Şemal bê hilwişandin û çekdarên wê jî çekê xwe radestî hêza hevbeş bikin. Çekdarên opozisyona Sûriyê gelek astengiyan, pirsgirêkan ji xelkê herêma Efrînê re derdixin, binêrin çi dikin, dest datînin ser zeviyên wan yên çandiniyê û berhemên wan yên zeytûnan berî bigihên talan dikin. Ne tenê ev, her wiha bi hezaran daran dibirin, darên zeytûnê dişewitînin li herêma Efrînê. Weke nimûne, çekdarên Emşatan li gundê Kurzêlê berhema 2000 darên zeytûnên cotkarên Kurd talan kirine. 2000. Herî dawiyê şanzdeh yanî vê mehê berî çend rojan îro nozdeh mehê li gundê Şêxûtka ew jî gundekî nahiya Mabeta ye çekdaran 15 çiwalên zeytûnan dizîne. Her wiha her çiwalek hûn zanin çi qas pere dike ji bo wan cotkaran. Yanî hesab bikin salê 12 mehan ew cotkarên Kurd xwe didine ber wan berhemên zeytûnan lê çekdar jî berî ku cotkar wan berheman bibin talan dikin. Çekdarên ser bi hêza bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûrî ya ser bi Tirkiyê gelek astengiyan ji welatiyên herêma Efrînê re derdixin, weke mînak dest datînin ser zeviyên çandiniyê û berhema zeytûnan jî berî gihiştinê talan dikin, serbarî ku ew bi hezaran daran dibirin yan dişewitînin. Çalakê sivîl û mafnas ji xelkê Efrînê Mistefa Şêxo ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa hin hûrgiliyên beşekî ji wan binpêkirinan dike. Berhemê zeytûnê hat dawîkirin ji berî dest pê bike. Dizîn dest pê bûye ji berî vê bi bist roja. Ebu Welîd El Izî ji navçeya Bilbilê a Sultan Murad hat xwestin dapoya Axdar a hişî a kesk were welatî jê re bînin ji Helebê. Bin destê rejîmê wan nikanîban ya destê xwe dîna ser deh hezaran derên zeytûnê Ebu Welîd El Izî bi qiyadet Fehîm El Îsa Li navçeya Bilbilê gundê Meydankê ne Meydankê wê gundina destê xwe dina ser. Çekdarên ku hin navên wan têne eşkerekirin û ji aliyê welatiyan ve naskirî ne, dest datînin ser guvaştekên zeyt û zeytûnan. Weke mînak, çekdarên Emşat li gundê Gurzêlê berhema 2000 dar zeytûnên cotyarên Kurd talan kirine. Roja çarşemê şazdeyê Cotmeha 2024 an jî li zeviyekê nêzîkî gundê Şêxotko yê ser bi nahyeya Mabata çekdaran 15 çewalên berhema zeytûnan dizî ku her çewalek nêzîka 90 kîlogram zeytûn tê de hene. Ew jî yên welatiyê Kurd Mennan Îzzet bûn. Mistefa Şêxo nimûneyekê ji wan binpêkirinan bi nav dike. Li gundê Meydana Ekbezê Ebû Zeyd û Ebû Ereb bi qiyadet Selîl Xalîdî Feyleqê Şam 320 darên zeytûnê hatin dizîn. Li rexa din Welîd El Izî hacizek girîna xerbî gundê Meydankê navê kesek zêtûna bibe ji xêrî mekbeza wî. Mekbeza wî jî li gundê Şêx Xorzê destê xelîneyê ser mekbezek maser gufiştgeha ka yekî kurdî û bi zorê darê zorê xelkê dibê mekbeza xwe li mekbeza gende lê dikin gufiştgeha wî. Bi hezara jî dest dînayî dînayî li ser zêtûnên kurda li wê wê deverê. Di çend rojên borî de çekdarên grûpa Emşat bêhtir ji sîh ji sedî ji darên gundê Gurzêlê yê ser bi nahyeya Şêrawa birrî ji bo wan weke êzing bifiroşin. Sala par jî nêzîka 1800 dar zeytûnê li wê deverê hatin birrîn û beşek jî hatin hilkirin. Ew jî hezar darên Cemîl Elî Hemo, 300 darên Şihade Seîd Şihade û 500 darên Arif Behrî bûn. Berî nêzîka du heftiyan jî çekdarên Feyleq Şam berhema nêzîka 250 dar zeytûnên malbata Dawûd dizîn. Li bajarokê Meydanikbis jî çekdarên Feyleq Şam berhema sed dar zeytûnên malbata Şêx Mûs Îsmaîl dizî. Nimûne ji wê yekê gelekî bêhtir in. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.